Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelek bawermendên hêja, seyda û mela û feqiyên bi rûmet. Mesela bapîr em hê jî didomînin, di vê xelekê de jî em ê hinek behsa bapîr bikin. Di vê meselê de meselek ya herî heye ku cidî ye ew mesele bi taybet e jê re dibêjin ekderiye. Ekderiye şêlûbûn e yanî mesele tam nehatiye fêmê wek ava şêlû. Îca ev çi ye? Em fekî berê xwe bidin Mînhac dibêje çi wel ceddu ma'a exewatin ke exin. Bapîr digel xwişka wek bira ye fela yufradu lehunne ma'ehu illa fil ekderiyeti. Mesela ekderiye xarîc ji xwişka re digel bapîr beh tunînin. Eynî wek mesela bira ye. Bira re jî behra wan nînin. Lewra pê re dibin asebe, demekî bapîr re jî dibin asebe. Ancak mesela ekderiye xarîc e. İlla fil ekderiyeti ve hiye zewcun mêr e ve ummun dayik e ve ceddun bapîr e ve uxtun li ebeweyni ew li ebin xwîşka ji dê û bav şeqîqe yan ji bavê. Yani li pey mirî re ev dimînin. Felizzewci nisfun ji mêr re nîv heye ve lil ummî sulusun ji dayikê re sulus heye ve lil ceddî sudusun ji bapîr re sudus heye ve lil uxtî nisfun ji xwîşkê re jî nîv heye. Feteulu mesela ewl dibe summe yeqtesimu el ceddu paşê bapîr û xwîşk bi hev re miqaseme dikin behrê hev tevlî hev dikin vel uxtu nasîbeyhima esasen lehu sulusan. Paşê bapîr û xwîşk tevlî hev dibin nasîbê xwe du behrûber lêk vedikin. Beca em vê meselê ancak bikarîn li ser tabloyê bibêjin. Berê xwe bidinê mêr heye, dayik heye, xwîşk heye, bapîr heye. Mêr re nîv heye, ji dayikê re sulus heye. Ew wextê em vê meselê de behrê didin wan, ev e ji mêr re nîv ev e sê, ji dayikê re jî di du sulus heye ev e di du bû pênc. Ê bapîr jî lazim e behra wî jî şeşyekê kêmtir nebe. Wextê em şeşyekê didinê temam dibe, dibe şeş. Vêca vê de xwîşk alimê Şafiiya dibêjin fekê xwîşk lazim e di vir de saqit bibe. Lazim e di vê meselê de saqit bibe. Çimkî mesela me temam bû. Sê û di du û yek bû şeş. Bapîr behra xwe biriye. Lazim e behra wî şeşê kêmtir nebe. Alimê Şafiiya dibêjin madem kî bapîr şeşyeka xwe bir, xwîşk dibe. Xwîşk ji esabetî êxist, nexwe em ê nîvê behra wê dîne. Yani wextê bapîr bi xwe re wek bira me welê got, wextê bapîr bi xwe re wek bira bikira esebe me ber nedaye. Lê piştî bapîr behra xwe bir ku şeşyeke behra xwîşka tinê jî nîv e. Ew wextê em behra wê jî didinê mesela me ewl dibe. Dibe çi? Mesele dibe neh. Sê û di du, sê û yek dibe neh. Yani aslê meselê derbas dibin. Ê vêca vê de men dêna xwe ditê xwîşkê sê bir, bapîr yek bir. Bapîr dîsa jovan dibe, pîşman dibe. Dibêje xwîşkê dike were ez û tu em ê behrê xwe tevlî hev kin û em ê miqaseme kin. Yani ثم يقتسم الجد والأخت نصيبيهما أسلاسا له الثلث. Dibêje ka were. Em ê berê xwe tevlî hev bikin. Ê wextê berê xwe tevlî hev bikin dibe çend? Se sê û du yek dibe çar. Ededê ruûsê wan çend e? Bapîr sisî di duwa hesab ke, xwîşkê jî yek hesab ke bû sê. Çar li sisiya nayê lêkve kirin, parve kirin. Nexwe em ê çi kin? Em ê ededê ruûsê wa li ewla meselê derb dîn. Di vir de ededê ruûsê wa sisê ye, ewla meselê neh e, me lê da sê caran neh bû 27. Mesela me bû 27. Yanî teshîha mesela me bû 27. Ji 27 wextê em we lêk vedikin nîvê sê caran neh me bi siyê bilind kiribî. Yanî di vê de ewl çêbiye em nîvî nika bidinê. Em ê bêjîn me bi siya mesela xwe mezin kiriye me çawa gotiye sê caran neh 27 em ê dîsa bêjîn sê cara sê jî neh. Sê cara sisê behra mêr e. Sê cara du şeş behra dayîkê ye. Destê me de man çend? Destê me de man 12. Ê me tevlî hev kirine ji 12 em ê du behra din bapîr ku heşt e, em ê behrekî jî din xwişkê ku çar e û mesele bi vî şeklî çareser dibe. Ji vê meselê re tê gotin ekderîge. Lewra gelek însan nekarîne pêk bînin û li ser aliman mihella vê zor bûye, li ber Hezretê Zeyd daxî şêlû bûye, nekariye xweşik pêk bînin û bi vî şeklî hatiye çareserkirin. Ji vê meselê re tê gotin mesela ekderîge. Carekî dî em berê xwe bidinê, di vê dê de Mesele gerek me nedabûya xwişkê, xwişk bibûya asabe digel bapîr. Çimku bapîr şeşeke kêmtir nabê wextê behra xwe standiye, xwişk dibêje nexwe ez tenê me ka nîvî bidin min. Wextê em nîvî didinê sê digihê wê, yek digihê bapîr, ê bapîr jovan dibe. Bapîr dibêje kena xwe em ê berê xwe tevlê hev kin, em ê muqasemê kin. Ê wextê muqasemê bikin mesele teshîh dibe. Em ededê ruûsê wa hêdî ne li ewla ne li eslê meselê didin, em li ewla meselê darb didin. Ev qaîde wile ye. Yanî wextê meseleke ewl bî û paşê teshîhê bixwaze, ew darbdan li ewlê dikeve ne li eslê dikeve. Me jî li ewla meselê darb daye, bûye 27, me ji 27 a lêk vekirine, bapîr heşt gahînê, xwişk jî çar gahînê. Belê me got ev meselekek cuda ye di feraidê de ew jî ev e. Zaten du mesele hene yek muşereke ye û yek jî ev e. Bimînin di xêr û xweşiyê de.